Dema xweş be bînerên hêje îro 12 çile 2021 ji rojan roja sêşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên ku li seranserê cîhanê rodan em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja li Amerîkayê amadekariyên şer tê kirin yan ji yên dewrkirina erka serokatiyê tê kirin nayê zanîn lê ya ku tê zanîn li welat tengaviyeke pir zêde heye ji ber vê yekê li welat tengaviyeke zêde ya hêzên taybet jî tevgera xwe daye zêdekirin Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump li ser hişyariya FBI ku dibe di dema merasîmên dewrkirina erka serokatiyê de xwepêşandanên bi çek werin pêkanîn, li paytext Washingtonê heta 24 ê çile rewşa lezgîn ragihand. Serokê Amerîkayê Donald Trump wê bîstê çile erka serokatiyê dewrî Joe Biden bike. Serokê Partiya Komarparêz Donald Trump yê di hilbijartina sisiyê mijdarê de winda kirî, heta şeşê çileya 2021 an serkeftina Biden nepejirand. Tevî nepejirandinê alîgerên xwe sor kir û berê wan da avahiya kongreyê. Vê yekê atmosfera şer û metirsiyê li nava welat belav kiribû. Boroya Lêpirsînê ya Federal, FBI, hişyarî da ku dibe di merasîma dewrkirina serokatiya welat de tevî paytextê li 50 eyaletan xwepêşandanên bi çek pêk werin. Ji ber vê yekê Trump heta 24 ê Çile rewşa lezgîn ragihand. Di vê çarçoveyê de ji parêzerên netewî wê bi qasî 15,000 leşker ji bo herêmê werin şandin. Li Washingtonê wê hinek cihên geştyariyê werin rawestandin. Joe Biden yê ku wê erka serokatiyê dewr bigire, di daxuyaniya xwe ya li Delaware ya çapameniyê de wiha got, Wê merasîm di atmosfera kevneşopiya heyî de pêk were. Ez ji sûndxwarina ji derve natirsim. Li aliyekî din li gorî agahiyên ji berpirsekî payîbilind yê Koşka Spî, doh Trump û cîgerê wî Mike Pence li Koşka Spî hevdîtineke pêk anîne. Ev yek piştî wê hat ku Pence piştî bûyera şeşê çile digot ew li gel Trump neaxiviye pêk hatiye. Her wiha ji ber sorkirina Trump ya alîgerên xwe û bûyera êrîşa komarparêzan li ser kongreyê, wekîlê Wezareta Parastina Hundir Chad Wolf yê ji partiya Trump ragihand ku wî îstîfa bike. Wê Wolf erkê xwe dewrî Peter Tiganyar bike. Beriya niha jî du wezîran ji erkê xwe îstîfa kiribûn. Dewleta Tirk di rêya Lîbyayê re çekan derbasî gelek welatên Afrîkayê dike nemaze dewletên ku terorîst li wan çalak dibin. Rayedarekê Lîbî Talal El Muhayub da xuyakirin ku çek û cebilxaneyên Tirkiyeyê bi temamî nayên bikaranîn lewra beşeke wê derdikeve Afrîkayê. Saziya Sifliyom jî diyar kir ku Tirkiye Lîbya kiriye dergeha çekan a Afrîkayê. Enqere Lîbya kiriye derbasgeha çekan bo Afrîkayê. Ji ber şer û hevrikiyên rûdayî, Tirkiyeya faşîst tevgera xwe li gelek welatên cîhanê zêde kiriye. Nemaze li Sûrî, Iraq û çend dewletên Afrîkî ku bûne çavkaniyên avakirina çetegeriyê. Daxuyaniyên Serokê Nîjeryayê Muhammed Buxarî derbarê bandora çekên Tirkiyê yên li Lîbyayê de tirs li bal gelek şarezayan çêkiriye ku ewlehiya dewletên Afrîkî bi metirsiyê re rû bi rû were eger cebilxaneya Tirkî bikeve destê komên terorîst. Serokê Komîteya Berevanî û Ewlehiya Neteweyî ya Encûmena Parlamenterên Lîbî Talal El Mehyûb ji rojnameya Şerq El Ewsetê re da xuyakirin ku şandina Tirkiyê ya çekan bo hikûmeta Wîfaqê di asteke metirsîdar de ye. Talal El Mehyûb anî ziman ku ne dûr e beşekî van çekan gihîştibe destê komên terorîst ên ku li qiloçê Afrîqî çalak dibin. Neteweyên Yekbûyî di raporekê de diyar kiribû ku 29 milyon çekên bêçavdêrî li Lîbyayê hene, hin di destên çekdaran de ne, hin jî li gel welatiyan in. Di vê çarçoveyê de Serokê Saziya Silfiyom a Lêkolîn û Lêgerînan Cemal Şelûf destnîşan kir ku Tirkiye bi keysbazkirina lihevkirina digel Wîfaqê Lîbya veguherandiye dewleteke derbazkirina çekan bo parzemîna Afrîkayê. Cemal Şelûf got, Tirkiye piştî îmzekirina lihevkirina agirbesta di navbera aliyên Lîbî de 40 carî çek bi balafiran şandine herêmên çeteyên Wîfaqê. Ne pêkan e ku Wîfaqê di gel hebûna agirbestê evqas çek bi kar anîbin. Ji ber vê yekê dibêjim ku ev çek gihîştine Sûrî, Mexriba Îslamî û welatên Afrîkî. Ji ber ku desthilata hin dewletên Afrîkî weke Nîjer, Çad, Malî û Bûrkîna Faso nikarin sînorên xwe biparêzin û hevrikiyên êl û nijadan dijîn, pêwîstiya wan bi çekan heye. Ji ber vê yekê neçar dimînin ku xwe li çekên Tirkî yên li Lîbyayê bigirin. Li Tirkiya ku li Lîbyayê bi rêya çeteyên xwe li dijî eniya Xelîfe Hefter şer dike di heman demê de bi rengeke veşartî pêre hevdîtinan pêk tîne. Li gorî îdayên malpera Montfukio rêvebereke servîsa veşartî ya ji aliyê hikûmeta AKP'ê ve hatiye erkdarkirin bi serokê Parlamentoya li Tobrukê ya li rojhilatê Lîbyayê Akila Salih re hevdîtin kiriye. Di nûçeyê de hatiye îdiakirin ku hevdîtin di dema nêz de pêk hatiye. Di nûçeyê de îşaret bi avaniya şerê ya li Lîbyayê û bandora wê ya diyarker a li ser siyasetê hatiye kirin û hatiye ragihandin ku Akila Salih endamê eşîra El Ebdayê ya li rojhilatê welêt e. Malperê bi bîr xist ku Xelîfe Hefter jî ji eşîreke cuda ya li bajarê Sîrt ya li rojavayê welat e û Akila Salih bi salan e bi Xelîfe Hefter re hevsengiyeke têkiliyan ava kiriye. Malperê bal kişand li ser diyarkirina vê hevsengiyê. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku hevdîtina Tirkiyeyê ya bi Salih re ku peywendiya xwe artêşa artêşa netewî ya Lîbyayê heye lêgerînên nû ye. Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu ji bo têkiliyên xwe yên Yekîtiya Ewropayê re xweş bike 21 çile wê serdana Brukselê bike Erdogan jî xwe feqîr kir û daxwaza piştevaniyê kir. Nûnerê payebilind yê polîtîkayên karûbarên derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell ragihand, bi mebesta xweşkirina têkiliyên Tirkiyeyê yên bi Yekîtiya Ewropayê re Çavuşoglu wê serdana Brukselê bike. Piştî vê daxuyaniyê îro Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan li Qesra Çankayê bi balyozên Enqereyê yên dewletên Yekîtiya Ewropayê re civiya. Erdogan diyar kir, bi Yekîtiya Ewropayê re ew amade ne ku bi nêrîneke dûr û dirêj rojeveke erênî pêk bînin û têkiliyên xwe careke din xurt bikin. Serokkomarê Tirkiyeyê yê xwe bi belengazî kirî bang li li balyozan kir û wiha got, Li Brukselê û paytextan em dixwazin ji bo di peywendiyên Yekîtiya Ewropa û Tirkiyeyê de rûpeleke nû vebe piştgiriyê bikin. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Mike Pompeo ragihand ku wan Kuba careke din xistiye nava lîsteya welatên ku piştevaniya terorê dikin li dijî vê yekê Wezareta Derve ya Kubayê jî careke din bertek nîşan da wezaretê ev pêngava Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi tundî bi nav kir û şermezar kir. Rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump beriya ku erka xwe dewr bike, hema li ser lingan careke din Kuba xist nava lîsteya welatên piştevaniya terorê dike. Wezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Mike Pompeo di daxuyaniyeke nivîskî ya weşandî de îdîa kir ku Kuba derfetan ji terorîstan re peyda dike û ew weke welatê piştevaniyê dide terorê bi nav kir. Pompeo diyar kir ku rêveberiya Trump ji destpêkê ve li dijî rêveberiya Kuba ya li hember gel û Venzuelayê wan gelek gav avêtine. Bi dehê salan e kesên ku ji ber Amerîka û alîgirên wê direviyan berê xwe didan Kuba. Bi vê yekê re Amerîka peyam da wan welatên ku bazirganiyê bi Kubayê re dikin û anî ziman ku ew ê werin cezakirin. Wezareta Derve ya Kubayê jî li dijî vê biryarê bi riya peyamekê li ser hesabê xwe yên civakî bertek nîşan da û got, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dixwaze Kuba weke welatekî piştevaniya terorê dike bide nasîn. Em vê helwesta dirûyane û biçûkxistinê şermezar dikin. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Barack Obama 29 Gulana 2015 Kuba ji nava lîsteya welatên piştevaniya terorê dike derxistibû. Beriya demekê Amerîka Sûdan ji lîsteyê derxist. Niha di lîsteya reş de Sûriye, Îran, Koreya Bakurî û Kuba hene. Belê kaxez li pêşiya Amerîkayê û pênûs jî di destê wan de ye, welatekî ji lîsteya terorê derdixe û welateke din jî li ser lîsteyê zêde dike. Niha jî di difikirin ku Hûsiyan bêxin lîsteya terorê, gelo ev Hûsiyên ku ew qasê ketine hedefa Amerîkayê kî ne? Em bi hev re lê temaşe bikin. Hûsiyên li Yemenê ji siyan yekê jimara şêniyên welat pêk tîne. Zeydiyên goweka baskê şêiyan tê zanîn ji serdema Osmaniyan ve li welat xwedî bandor bûn. Hûsî herî zêde di dîrokê de li herêma Sa'da bihêz bûn. Navê Hûsî koka xwe dispêre Bedredîn El Hûsî yê ji malbata Zeydiyan got sala 1926 an de li Sa'da ji dayik bûye. Hîna di wê serdemê de Îranê li herêmên Zeydiyan navendên perwerdê vekir. Xwendevanên serkeftî jî dibirin Îranê û li zanîngehan perwerde dikirin. Piştevaniya leşkerî ya Îranê ji bo Hûsiyên herêmê re cara yekem bandora xwe di 1004 an dema Hûsiyên El Hûsî hat kuştin, birayê wî yê temenê xwe hîna ciwan Ebdulmelik El Hûsî bû serkêş. El Hûsî heta îro jî di nava lîsteya terorîstên beyanî yên Dewletên Yekbûyî Amerîkayê de ye. Bi hatina Buhara Ereban a li Tûnisê re êdî li welat jî xwepêşandanan dest pê kir. Valatiya desthilatdariya ku derketî hişt piştî gelek salan cara yekem Sa'da careke din bikeve destê Hûsiyan. Hûsiyên ku bi demê re hêz bi dest xistin 21 Eylûna 2014 paytexta Sen'a xistin kontrola xwe. Bi ketina Hûsiyan ya paytexta Yemen Sen'ayê re diyar kir ku sê welatên Ereban ketine bin kontrola Îranê, Iraq, Sûriye û Libnan. Niha jî Yemen nêzî welatê çaremîn dibe. Piştî Hûsiyan paytexta Sen'a xiste kontrola xwe, serokê welat Mansûr Hadî 21 Sibatê reviya bajarê Eden yê li başûrê welat. Hadî Eden weke paytexta demkî ragihand. Gelek welatan jî konsolxaneyên xwe birin Edenê. Di encama şerê li herêmê de 110,000 kes mirin. 80% neştecihê welat pêwistiya wan bi alîkariyê heye. Bi meylonan zarok jî bi nexweşiyên cûr bi cûr ketine û bi mirinê re rû bi rû mane. Îran ji ber kuştina zanyarê nukleerî Mihsîn Fexrîzade bi hinceta ku têkiliya wan bi bûyerê re heye têkildarî çar kesan ji Înterpolê daxwaza derxistina bultena sor kir. Li gorî Ajansa Nûçeyan a Xwendevanan Berdevkê Teşkîlata Polîsan a Îranê Mehdî Haciyan li paytexta Tahranê têkildarî lêpirsîna kuştina Fexrîzade agahî da. Haciyan da zanîn ku wan li ser çar faîlên ku destê wan di kuştina Fexrîzade de heyî ji Înterpolê daxwaza derxistina bultena sor kirine. Haciyan li ser çar kesên mijara gotinê ti agahî parve nekir û diyar kir ku derbarê kuştina Qasim Silêmanî de jî ew dosyeyeke amade dikin û ji bo wê jî wê daxwaza derxistina bultena sor ji Înterpolê bikin. Heştê Kanûna 2020 an alîkarê taybet yê Wezîrê Berpirsê Têkiliyên Navxweyî yê Meclisa Îranê Huseyîn Emîr Ebdulhayan ragihandibû wan têkildarî kuştina Fexrîzade çend kesên berpirsyar girtine. Muhsîn Fexrîzade yê weke bavê bernameya nukleer ya Îranê dihate naskirin, 27 Mijdara 2020 an li navçeya Dem Demvade ya Tehranê hatibû kuştin. Wezîrên Derve yên Misir, Fransa û Urdunê ji bo pêvajoyeke aştiyane navbera Filistîn û Îsraîlê de li Qahîreyê civiyan. Di civîna ku doh pêk hat de koma Munîhê ji bo çareseriya pêvajoyeke aştiya navbera Filistîn Îsraîlê de civiyabûn. Wezîrê Derve yê Misirê Samî Şukrî di daxuyaniya çapemeniyê de keyfxweşiya xwe ya ji bo danûstandinên aştiyê anî ziman. Şukrî diyar kir ku alî li ser hûrgiliyên danûstandinan gihane lihevkirinekê. Hate gotin di nava hefteyê de bi şêwazê koordînekirî wê dest bi xebatên danûstandinên cidî werin kirin. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian jî ji ber malovaniya Misirê ji danûstandinan re spasiya Şukrî kir û da zanîn ku wê civîna Koma Munihê cara bê li Parîsê be. Le Drian da xuya kirin ku hatina wan ya gel hev israr û biryardariya aliyên civînê nîşan dide. Di êrişa li dijî leşkerên jin yên Efxanî ya li bajarê Mezar Şerîf de du leşker hatin kuştin û sê jî birîndar bûn. Berdevkê Artêşa Efxanistanê Henîf Rezayî ragihand ku li bajarê Mezar Şerîf ya Efxanistanê êrişî wesayîteke leşkerên jin yên Efxanî hatiye kirin. Henîf Rezayî got, Di encama êrişê de du leşkerên jin yên Efxanî hatine kuştin û sê jî birîndar bûn. Nayê zanîn bê ka êrîş ji aliyê kîjan komê yan jî kê ve hatiye kirin. Beriya niha jî hikûmeta Efxanî ji êrişên bi vî awayî Talîban berpirsyar didît. Vîrusa korona bi niyeta ku xwe di rojevê de bihêle her demeke ku êdî vîrus weke rojeveke sar lê tê ji nişka ve li ser wê agahiyên nû belav dibin. Vîrusa korona ku bi şêwazê xwe yê nû Îngilîstan ji hev xistiye vê carê berê xwe daye Japonya. Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanî diyar kir ku Tokyo li ser şêwazeke nû yê vîrusê ew agahdar kirine. Direktorê Giştî yê Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Tedros Adhanom Ghebreyesus li navenda xwe ya Cenefre bi vîdyokonferansê civîneke çapemeniyê li dar xist. Ghebreyesus da zanîn ku wê roja pêncşemê zanyarên rêxistinê ji bo lêkolînkirina şêwazê derketina vîrusê biçin Çînê. Ghebreyesus spasiya zanyarên Awusturalya, Danîmarka, Almanya, Kenya, Japonya, Holanda, Qatar, Rûsya, Sûdan, Îngilistan, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Vîetnam û Çînê yên ku wê beşdarî xebatan bibin kir. Ghebreyesus bang li hikûmeta Çînê kir ku bi hempîşeyên wî re bibe alîkar. Beriya niha hatibû gotin, wê zanyar pêncê Çileyê berê xwe daban Çînê lê rêveberiya Pekînê ji bo vê yekê astengî derxistibû. Yekşemê, Japonya ragihandibû ku vîrusa korona ya ku mutasyon derbas kirî û zû bi lav dibe li gel wan jî hatiye dîtin. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê diyar kir ku vîrus çiqas belav dibe ewqas wê mutasyon derbas bike û îşaret bi wê yekê kir ku vîrus li şêwazê xwe yê nû pir lez belav dibe. Cara yekem ev şêwazê vîrusê li Îngilistan û piştre li Komara Efrîqiyaya Başûr hatibû dîtin. Ji ber vîrusa mutasyon derbas kirî li nexweşxaneyên Îngilistanê cih nemabûn û rêveberiya welat bang li gel kiribû ku di malên xwe de bimînin. Gêbrîsoz jî ji tevahiya welatan xwest ku di nava sed rojan de hemû xebatkarên tenduristiyê û kesên di nava koma metirsiyê de ne werin derzîkirin. Li Netewên Yekbûyî yên Amerîkayê jî xebatên derzîkirina li dijî vîrusê didome. Ev yek pir dereng pêk tê û di nava welat de dibe sedema hêrsbûnê. Di vê navberê de Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hatiye hilbijartin Joe Biden ku derziya yekem a li dijî vîrusê di 21 Kanûnê de bi kar aniye, duh li pêş kamerayan derziya duyemîn jî bi kar anî. Di vê navberê de Lubnanê ji ber vîrusê rewşa awarte û qedexeya derketina derve hat ragihandin. Qedexe ji roja pêncşemê wê dest pê bike. Rêkxistina Çandinê û Xwarinê ya Netewên Yekbûyî welatên Rojhilatê Afrîkayê li dij. Belê bînerên hêja bûyer û geşadanên herî serekên li seranserî cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja pêşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.